Jimara Nûbiharê ya 171 derket. Kovara Nûbihara ku 3 salan derdikeve, bi gelek çîrok, helbest, nivîs, ceribandin û bihevpeyvîneke xwe derket pêşverê xwendevanên xwe. Rohat Alakom bi nivîseke xwe ya bi navê bi wêneyên Joseph Debaya pirçandiya li Kaxismanê di vê mijarê de cih girtiye. Arkeologê Frensîbaye di dawiya sed sala 19 di serê sed sala bîstan de dema çûye Rusya û Herêma Qafqasyayê çûye Kaxismanê jî û wêneyên wê kişandine. Alakom ew wêne dane û behsa wan kiriye. Bi navê Gulname helbestek navdar ya Şêx Ebdurehmanê Eqtebî heye. Zahra Ertekîn di vê mijarê de li ser wê gulnameya Eqtebî analîzek berfireh nivîsiye. Ayhan Geverî bi du nivîsên xwe tevlî mijarê bûye. Yek, li gorî nêrînên Melayê Cizîrî îzaha têgehên Aşiq, Maşiq û Reqîbê ye, ya din jî li ser Mele Feysel Taş e. Mele Feysel ji gundê Dadînan yê Vartoyê bû ku demek berê wefat kir. Mele Mehemedê Kêrsî di nivîsa xwe de di medreseyên Kurdan de behsa fevrebûna ilmê medrese û terîqetê kiriye. Bedîrxan Epözdemîr henek û laqirdiyên Mele Emerê Gulpikî û kesayetiya wî kirine mijara nivîsa xwe û ji pêkenokên wî çend numûne dane. Gulpik gundekî hîzanê ye. Mele Emerê ku bi vê taybetiya xwe derketiye pêş, herî kêm 100 sal berê jiyaye. Nivîseke din ya Balkêş ya Salih Geverbirî ye. Geverbirî bala me dikişîne ser Kurdên Qafqasyayê û dibêje têkiliyên bi Kurdên Qafqasê re divê yekpare û xurt bin. Ji dîwana gote beşa hikmetnameyê jî ji Almanî Abdullah İncekan wergerandiye kurmancî. Helbestkara hêja Diya Ciwan di sibata îsal de wefat kir. Evîn şikakiyê jî li ser jiyana vê helbestvana xwediyê gelek berheman nivîsiye. Nihat Gültekin jî bi hevpeyvîna Dilbera Wekîl tevlî jimarê bûye. Wekî din Ehmedê Hepo, Sevrê Aqbel, Ebu Yılmaz, Mele Emerê Tatwanî, Ozan Serhedî, Yılmaz Elagöz, Amîne Pîrozxan, Mehdî Rıtamî, Ayşegül Qızılkaya, Walter Benjamin, Dilazat, Ferhat Çiftçî, Sadullahê Misircî û Abdülkadir Gök bi nivîs û çîrokên xwe di vê jimarê de hene. Şairên vê jimarê jî ev in: Rojen Bernaz, Berkem Bereh, Mevlana Celaleddîn Romî, Melih Cevdet Anday, Sadık Gorcanî, Mehmed Ali Bayram, Xewne Roj, Zeynep Şemdînoğlu, Qedrî Sipranî, Mustafa Ertaş, Xortê Nazik, Burhan Tuz, Ayşegül Qızılkaya, Salih Geverbirî, Umet Qerenî, Asya Goyî, Reyhan Serhan û Mustafa Işık.